Ev şevekê dinya topbaranê derbaskirin Viktor Juraski serokê vê navenda derûn û demargiriyê ya Mêran bi qasî hevkarên xwe westiyayî ye. Piraniya topbaranê bi şev pêk tê. Dema dest bi gulebarandinê tê kirin, em bi şev qet xew nakin. Niha her roj topbaranên giran li Irpin û Buça dixe ku tenê çend kilometran dûrî nexweşxaneya li Novobritskiyê û 355 nexweşin vê hene. Şeva borî teqîn bi rastî bihêz bûn. Dibe ku ev şeva herî giran bû ku me heta niha derbas kiriye. Ji dema ku serokê Rusyayê Vladimir Putin di 24 Sibatê de Ukraynayê dagir kir hêzên wî nêzîkî paytextê dibin ku şer niha li taxên Bakur û Rojavayê Kievê ye. Dema ku mûşek an bomba an jî balafir difirin, sîrênên alarma êrişên hewayî deng vedidin. Lê dema ku mûşekên girat an ku roket avê ji kamyûnên swarkirî nêzik dibin û dest bi teqandinê dikin, wî çaxî haya me ji sîrêna alarmê nîne û em bi vê yekê qet agîhdar nabin. Carna dema ku şer dîwarên nexweşxaneya vê ya derûniya Kievê dilerize, perîsyar Oksana Padalka xwe vedişêre da ku bikaribe bigirî. Dema ku em neçarman ku cara yekê biçin stergehê wê demê nexweşên me pir aciz bûn ji ber ku em gelekin û em neçarman ku her kesî tê de bicih bikin. Diviyabû ku me viya bikira. Me tam nizanî bû çawa, lê me îdare kir. Perîsyar dibêje ev hin êvaran diçe odeya xwe da ku nexweş û hevkarên wê ev nebînin ku bi têra xwe bigire, dûr ev xwe neçar dimîne ku vegire ser karê xwe ku nexweşên xwe piştrast bike ku ji wan re bibêje ku li Ukraynayê her tîş baş diçe. Ev nikare hestên xwe nîşanî nexweşan bide, mêrên ku malbatên wan nikarin ji wan re binêrin û yên ku li seranserê salê li blokên çar goşeyên nexweşxaneyî dijin, yê herê biçûk 18 salî ye, yê herê mezin 80 salî ye. Ger ez êvarê li odeya xwe çavên xwe bigirim da ku kesek ji nexweş û hevkarên min nebîne û heke ez hin dermanên bo aramiyê bixwim, wê çaxê erê, sibe ez aram dibim. Nêzîkî 10 zilamên di navbera 35 û 60 salî bi bedengî satrancê dilîzin veneyan çêdikin, an jî bi axê pêkher çêdikin. Karmend her tiştî ku ji destê wan tê dikin da ku nexweşên wan bi reştekî aram de bisekinin û rojên xwe derbas bikin. Rûken Işık Dengê Amerîka, Washington.